Tu carê ji rojekê ji rojan ne di bîr û baweriya Efrîniyan de bû ku herêma wan ya geşt û guzarî û rengîn û bedew bibe qadek ji şerekî qirêj û gemar. Şerek navbera yek bihêztirîn artêş di hevpeymaniya NATO de û kesên ku berxwedan îdîa dikirin ku ew şer di encama siyasetên şaş yên pkk û PYD'ê li Efrînê bûn. Xwediyên berxwedana Efrînê di çarçoveya 58 rojan de bi hezaran ji kur û keçên Çiyayê Kurmênc û hin deverên din kirin qurbaniya balafirên Tirkiyê û topên wê. Di heman demê de serkirde bi cil û otombêlên sivîlan berê xwe dane Kobanê, Cizîrê û derdora Helebê û hiştin ku kesên neçar di çûl û baniyan û deşt û newal û çiyayên Efrînê bimînin da ku bi çekên Kilaşinkov berevaniya xwe ji êrîşên asmanî û bejayî bikin ku bi hezaran bûne qurbanî û şehîd bûn. Şirovekarê siyasî û şopînerê rewşa Kurdistana Sûriyê Minal Hisko di gotareke xwe de ku li ser malpera Ark News li jêr navê Cînosayid li bin navê parastina rûmetê belav kiriye, tê de hejmara şehîdên Efrînê dide xuyakirin û dibêje, Ji destpêka şoreşa Sûriyê û hatina grûpên Qendîlê bi rêkeftin bi Tirkiyê, Iraq, Îran û Sûriyê re da ku berevaniya rejîmê li Şamê û parastina ewlehiya netewa Tirkî bikin û ji wê demê ve slogana Em rûmete wa diparêzin radikin. Beriya demekê di 50 nihan sala 2018an Emîdê ji Qesedê cudabûyî Husem Dîn El Ewak di daxuyaniyekê de di dema beşdariyê di bernameyeke Arkê ragihandibû ku 7000 şehîd bûne qurbaniya şerê Efrînê ku derdora 6000 şehîd ji wan xelkê Efrînê ne, 4000 ji kur û 2000 ji keçan e. PYD ta niha wê hejmarê eşkere nake da ku derdana xwe nede xuyakirin û danpêdanê bi şandina wan ji bo şewatê neke. Derbarê şehîdên sivîl Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihandibû ku derdora 400 sivîlî di encama şerê Efrînê de şehîd bûne û bi sedan birîndar bûne û jêrxaneya gund û navçe û taxên bajêr hatine têkbirin. Her wiha bi dehan ji welatiyên sivîl bûne qurbaniya teqîna mayînan ku di dema PYD ji her gundekî derdiket di nav zevî û malên sivîlan de mayîn diçandin û dema xelk vedigerîn malên xwe dibûn qurbaniya wan mayînan. Ta niha Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD tu daxuyaniyên fermî derbarê hejmara şehîdên şerê Efrînê dernexistiye û tu lêborîn ji xelkê Efrînê nexwestiye. Bi tenê Aldar Xelîl di bernameyeke televîzyonî de ragihandibû ku şehîdên Efrînê zêdetîrî 1500 kesî ne. Bi hezaran dayikên wan şehîdan dilûrînin û hêstiran dibarînin, bi hêviya hatina kurê xwe ne, ji ber ku hîn ew nav nehatine ragihandin û her dem di wê êş û azarê de ne, lê dema navê wan bi fermî were ragihandin, herî kêm ew dayik di hêstiran ser şehîdên kurên xwe di şerekî biryarên welatên bihêz bibarînin û li benda hatina wan ta dawiya jiyanê namînin.